Guherînên pilên germiyê. Guherînên pilên germiyê em behsî we guherîne ne bû nimûne me divêt 0 silîzî ku pileke pîverê silîziye bigorîn bû pîverê Kelvinê. Beramberî wê bîte 273. Lê ew jimarê dî ku em nezanîn beramber wê çend e. Bû nimûne eger sê silîzî bîdî beramber wê dî bîte çend Kelvin. Bu gorînê bu Kelvinê bît ya bi bîtin çunkî çend pileyek li silîziyê bilind bît hind Kelvinê jî êk zêde dibît. Û berûva jî demek silîziyê kêm bîte sal bêk lêre jî 273 dê tune yek lê xwar. Lê bu Fahrenheitî demê pileyek li silîziyê bilind bît mercniye li Fahrenheitî jî yek pile biçite ser bîte 33. Lêre dem dê pêdivî hindek kawkêşên bîrkarî bîn bo guherînên pilên germiyê pîverekî bû pîverekê dî. Lê divê tu bizanî ku sifra silîzî gelek mastiraş sifra Kelvinê çunkî 0 silîziyê beramberî 273 Kelvinê yanî li xwartir 273 272 jimarê pilên dîkeyên germiyê hey. Û sifra silîziyê gelek bilindtir e wekî pileyeka germiyê li çav sifra Fahrenheitê çunkî sifra Fahrenheitê gelek kevîte xwartir 32. Lê eger em bêjin kêmtirîn pila germiyê dîv Kelvinê sifir e. Yanî sifra Kelvinê gelek kiçketir e an sartir e li sifra silîziyê. Û sifra Kelvinê sartir e li sifra Fahrenheitê jî. Guherînên pilên germiyê ji pîverekî bû pîverekê dî. Bu guherîna pilên germiyê li pîverekî û pîverekê dî dîv vê xiştê dê pisanahî evî karê Bu nimûne eger me bivêt li silîziyê bigorîn bû Fahrenheitî. Pila germiyê. Bu nimûne eger me bivêt pila germiyê li silîziyê bû Fahrenheitê bigorîn. Dibêjin temperature Fahrenheit yani TF pila germiyê Fahrenheitî yeksane nehr ser 5 caranî TC re me carane nivîsiye bes navbera jimarê pîtê carane. Komkirinî 32. Nimûneyekî helkeyn bû nimûne 45 silîzî bigore bû pila Fahrenheitî. Dî vê hawkêşeya vê 45 daniye şîna TC'ye. TC yanî pila germiyê bi silîzî. Temperature silîzî. Nehr ser 5 lêre 45 dê caranî nehêkey paşî dabeşî 5 key. Piştî ku te xwe li kewanê xilas kir ev jimara lêre derdikevî dê kum 32 key dibîte 313 Fahrenheit. Yan jî şîna neh ser 5 hasîbe eger bîne derê 1.8 ket caranî 45 dê key şîna vê piştîngî komkirin gel 32 dê 313 derkevît. Vê carî berûva jî eger me pila germiyê Fahrenheitê hebû bigorîn bû silîzî. Hawkêşa wê dibêjî TC yeksane yanî pila germiyê bi silîzî yeksane 5 dabeşî neh vê carê. Temperature Fahrenheit yani pila germiyê Fahrenheitî ev jimara Fahrenheitî kem 32 bike vê carê me kum 32 dike lêre kem 32. Bu nimûne 68 Fahrenheit bigore bû pilên silîziyê. Dibêjî 5 ser neh kewana xwe dê vekey carana navbera kewanê û ew ê 5 ser nehê. Temperature Fahrenheit yani pila germiyê Fahrenheitî. Kem ket gel 32 68 dê donya êre 68 û 32 lê biçin piştîngî evê encamê di caranî 5 bike dabeşî nehê bike yan jî eger 5 dabeşî neheke 0.55 diket caranî ew jimara êre derdikevît. Bes destpêkê tu pêtiviye xwe li kewanê xilas key. Evê kêmkirinê bikey piştîngî caranî ya derve kewanê bikey. Encam bî silîzî derkevît. Eger silîzî em bigorîn bû Kelvinê. Hewkêşa wê bi sanayî e. Dibêjî temperature bi Kelvinê yani pila germiyê bi Kelvinê yeksan e. Pila germiyê bi silîziyê kom ket kel 273. Hemî gava jimara silîziyê biçîktir e li Kelvinê. Demê em silîziyê dikeyne Kelvin divê jimara me mezintir bibî. Yani divê em kom bikin ku 273 bikey. Bu nimûne 45 bigore bû Kelvinê. Silîzî me got biçîktir e. Eger 45 bike me Kelvin divê 45 meztir derkevî. Te do bîte Kelvin. Beramber wê li Kelvinê. Dibêjin 45 şîna vê danîn. Kom 273 yeksane 318 318 Kelvin. Hê me got dê 45 mezintir derçîn. Lê eger me vê Kelvinê bigorîn bû silîziyê. Lêre hawkêşewê bes şîna komkirinê dibîte kemkirin. Da jimara biçîktir derbiçî. Çunkî me got silîzî biçîktir e li Kelvinê. Eger tu Kelvin a mezin e tu bigorî bû silîzî tu jimara te biçîktir derçî. Lêre dê kêm keyin da jimara kiçike bîte ve. Bu nimûne 32 Kelvinê bigore bû pilên silîzî. 32 dê daniye. Şîna Kelvinê 32 kêm 273 nîşana salib bû 273 ye jimare dê salib derçî salib 240 yanî biçîktir 32 derçû. Vî şêwey va her çar hew kêşa divê tu berk bey û baş tê bigehî eger Silîzî bigorî Fahrenheit û Fahrenheit bike Silîzî yan Silîzî bike Kelvin yan jî Kelvin bike Silîzî. Lê eger pisyarek hebû dibêjît Fahrenheitê bigore bû Kelvinî. Me çi hawkêşe nîn an çi asanî ne Fahrenheitê ekser bikete Kelvin. Divê Fahrenheitê bike Silîzî piştîngê wê Silîziyê bike Kelvin. Vî şêwe yanî divê du carê hawkêşê bi bînî. Bikarênan ser kişanê germî. Berî slaydê divê me şerh kir ku kişanê germî çi ye. Me got ew zêdebûna qebarê madeyekî an jî madê şil ji egerê germiyê. Lê ed hindek bara da kişanê germî cihê min metirsiyê ed bîte ziyan û hindek barên dîke da kişana germiyê ya mifa ye. Heta em şên ed me di nav hewayê de bilind ketin. Dê behs keyin nimûne. Valahiyên kişanê li ser pira. Ev nimûne em behs keyin ev êkil ziyanên kişanên germiyê ne. Demê em trombêlekê ser pirekê re diçîn em hest bikin demê em ser pirê derbas bîn dengê teqeteqê têt. Ev teqeteqe li encamê ev valahiyên ser pirê çêdibîtin. Ev valahiye yê têlayn demê ku keş gelek gerim bît pirde dê gerim bît û dê kişanê ket. Dê qebarê ev ê pirdê zêde bîtin. Vêca ev valayê têlay eger demê zêdebûna qebareyê de ev pire her du layê wê vêk nakevin. Eger vêk kevin dê wêrankirin çêbît û herifîn dê çêbîtin. Yan jî çemanewel pêkhatê pirdê dê çêbin. Slaydê berî vê me behs kir ku bi zêdebûna germiyê tenokên madeyî zêdetir li vin lêkdîr dikevin yanî encam da zêdebûna qebarê li madeyê de çêdibîtin. Yani lêre kişan bû me ziyanê digehîn tevî madeyî wêran ket xirab ketin. Lê çareseriya wê ev valahiya ya hêlay da bibîte çareseriyek bû kişanê. Li nimûnê duwê de parçeyê cût kanza rêkxenê germiyê de ev ê kilm fayet kişanê germiyê ne. Li wan amîrê ku pêtiviye ew bi xwe şêweyekê tematîk hel bin û vemiriyên. Wekî boilerê hemamê yan jî çadankê dike herebayî bin ku dê helkê paşiya bi xwe otomatîkî dê vemirînîtin. Yan hîterê dike erebê bin otomatîke vemiriyêt an splêtên malê bin otomatîkî vemiriyên. Ev dezgayekê tê de heye dibêjinê rêkxerê germiyê ev dezgah. Dezgaheke tê de bikarîna di malê de bo rêkxistina pila germiya germkerî bo nimûne di boilerî de. Di va rêkxerane de parçe cût kanzayê hene. Parçe cût kanza çi dikin ji du kanzayên cuda û pêk ve lehîm dikin bi şêweyekê tanik ku tê de kişan bi germiya wan êk li êkî ya cuda ye. Ji ber vê cudahiya kişana kanzayê de ku êk ji wan ji kanzayê dîke kişanayî pitir e di demê germkirinê de. Ev e dibîte egerê hindê ku parçe xwar bibît digel guherîna pilên germiyê. Demê ava di nav boilerî de germ bît ew cût kanzayê têre de êkî li wa digel germiyê zêdetir kişan bû çêdibîtin, qebarê wê zêde dibîtin. Dê bîte egerê hindê ku ev şîşeye lar bibît an ku bo rexê xwarê xwar bibît ev e ku cîweyê di nav de cîwe dê hemî hêta layekî tezwê kerebê tê re têpar rabîtin ku dê qet ebê çunkî cîweyê di nav de germiyê an ku kerebê digeynîtin. Eger bi layekî ve şor bû kereb dê rawestîtin nagehîte layê dike ku hîter dê vemirî an bû boiler dê vemiriyêtin. Demê pila germiyê nizm bîte ve ev parçê kanzoyê di nav êre de dê çitev barê xwe asayî wextê kişana wê dê kêm bîte ve. Hingî ev şîşeye ku cîwe tê de dê rast bîte ve. Cîwekeş bi şêweyekî hawseng dê rawestît. Hingî tezwê kerebê dê gehnî tev têlê. Hingî cîweke dê kerebê gehnî tev her du layên têlê dê kereb bû boilerî zivrî te ve dê boiler dest bi karkirinê bikete ve. Da ku avê germ ket. Ji vê şêweyê berdewam gava germ bû ve ser nişîn vî teve de rawestiyê dê vemiriyêt otomatîkî yen. Veykel mifayê karînana kişanê di germiyê de. Kişan germî di balona de ev e jî mifayekî diye ku mirov balonê seferê biket an gaştê biketin. Ev ê balonê pêtivî bi hewa ye an ku gazê ye gaz bikenê lê ew ê gazê em germ bikin. Bo dê germ bikin çimkî bi germkirinê kişan çêdibît. Madde qebarê wê zêde dibîtin. Tenûrke dê pitir livin ku pitir liviyan lê dîr keftin hingî çiriya gazê dê kêmtir lê hêtin. Eger madeyê çiriya wî kêmtir lê hat. Dê berev serî çît. Çend madeyekî çirriya wî zûr bû bilind nabî, ser nakevî, dê nixûm bîte xwarê. Lê evî gazê çirriya wî kêm bû nûke dê ser kevî û dê berev berzbûnê ket. Kurtiya babetî. Rêkxerê germiyê kar dikir bi egerê kişanê germiyê. Parçe cût kanza di nav de bûn. Ew valahiyên pir rêkê de nesabê an çîmentoyê ku bikişê an biçîte êk bê hindê ku pir biherifîtin. Bi egerê kişanê germiyê ve ew gaza nav balona de kişan bû çêdibû. Bi vê hindê ew çi riya gazê kêmtir lê dihat li hewayê dewrûberê wê de baloneke berz bît bû ser ve.